Dema xweş be bînerên hêja îro 11 Tîrmeh 2023 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê ro dane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja, beriya lûtkeya NATO'yê dest pê bike, cara dawî ji bo razîkirina Tirkiyeyê di endamtiya Swêd de civîneke siyalî pêk hat. Şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan bi Sekreterê Giştî yê NATO û Serokwezîrê Swêdê re civiya, mijara sereke ya civînê têrkirina çavê Erdogan ya ji xwîna gelê Kurd bû. Di keliyên dawî ya civînê de Swêdê fikarên Erdogan bi erêkirina Heft xalan bi dawî kir û ronahiya kesk jê girt. Şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan bêtirî salekê ye daxwaza Swêd a ji bo endamtiya NATO weke şantajê bi kar tîne. Vê karta şantajê li ser dijminahiya gelê Kurd dide meşandin. Çend saetan beriya destpêkirina lûtkeya NATO hat ragihandin ku Erdogan ji bo endamtiya Swêdê ronahiya kesk daye. Lê ya diyar ev wisan bi hêsanî pêk nehatiye. Di civîna sêalî ya Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg, Serokkomarê Tirkiyê Erdogan û Serokwezîrê Swêdê Ulf Kristersson careke din bazar hatin gerandin. Di civîna li paytexta Lîtvanya Vilniusê de Swêd ket pay razîkirina Tirkiyê. Piştî vê di navbera Stoltenberg û Kristersson de Civîneke du saetan dewam kir pêk hat. Biryarên di van hevdîtinan de hatin girtin, ji aliyê NATO'yê ve weke daxuyaniyeke hevpar hat ragihandin. Stoltenberg biryar bi gotina îro rojeke dîrokî ye nirxand. Di civîna sê alî de li ser heft xalan lihevkirin pêk hat. Naveroka van xalan a sereke jî Erêkirina Tirkiye ji qirkirina gelê Kurd re ye. Weke di xala duyemîn a lihevkirinê de tê gotin, Swêd bêtirî salekê ji bo pêkanîna daxwazên ewlekariyê yên Tirkiyê dixebite. Ji bo razîkirina Tirkiyê li dijî têkoşîna gelê Kurd a bi rêya pkk zagonên xwe guhertin û ambargoya firotina çekan bo Tirkiyê rakir. Di xala sêyem de jî li ser Swêdê tê ferzkirin ku her sal navendên ewlekariyê yên her du welatan bicivin. Her di heman xalê de tê israrkirin ku bi tu awayî piştevanî ji bo PYD û YPG neyê dayîn û wan weke rêxistineke terorê bibînin. Avakirina koordînasyonek têkoşîna li dijî terora Tirkiyê wê pênase dike jî di xala çaran de cihê xwe digire. Bi çavê Tirkiyê pênasekirina terorê û têkoşîna li dijî wê. Ev daxwazek demdirêj a Tirkiyê bû. Xala pêncemîn jî îşaret bi hêsankirina firotin û kirîna çekan dike. Di her du xalên din de jî pêwendiyên geşkirina aborî û dema erêkirina endamtiya Swêdê li parlamentoya Tirkiyê hene. Belê bînerên hêja lîderên NATO'yê ji sala 1949 ve cara yekê li welatekî ew qasî nêzî sinorê Rûs yê lûtkeya xwe pêk tîne ji bo lûtkeyê tevdîreke zêde ya ewlekariyê hatiye girtin. Balafirên Fransa û sîstema parastina asmanî ya Almanya û tevî hêzên bejahiyê jî ewlekariya ji bo lûtkeyê pêk tînin. Ukrayna û endamtiya wê di mijara sereke ya lûtkeyê de ye. Di dîroka 74 salî ya Hevalbendiya Atlantîka Bakur NATO'yê de serokên dewlet û hikûmetên endam civiyan. Di dîroka NATO'yê de dibe ku cara yekeme lîderên wê li welatekî ewqas nêzî Rûsyayê kom dibin. Lûtkeya NATO'ya vê carê li paytexta Lîtvanya Vilnius pêk tê. Ev bajar tenê 200 kîlometreyî dûrî xaka Rûsya Kalînînigradê ye, her wiha 360 kîlometreyî dûrî sînorê Ûkraynayê di bin kontrola Rûsyayê de ye. Bêlarûsa hevalbendê Rûsya ku çekdarên Wagner lê bi cih bûyî jî tenê 35 kîlometreyan dûrî Vilniusê ye. Ji bo pêkanîna civîna herî mezin a serokên dewlet û hikûmetan, artêşa Lîtvanya û hevalbendên wê yê NATO'yê bi qasî 4000 leşker bi cih kirine. Di lûtkeya dirojî ya ku îro sibe bê lidarxistin de, dema endamên ewlekarî û servîsên veşartî bên zêdekirin, wê artêşeke ewlekariyê ya ji 12,000 kesî pêk tê di tevgerê de be. Dîplomatên Lîtvanyayî dibêjin pêwîst e ji bo provokasyoneke muhtemel a Rûsyayê amade bin. Lûtke di bin parastina balafirên Rafaleyên ji aliyê Fransa û bataryayên mûşekên Patriot ên Almanyayê ve ku hatine bicihkirin tê lidarxistin. Finlandiya jî weke endamê NATO wê cara yekem li vê civînê beşdar bibe. Finlandiya di çarê Nîsanê de bûbû endama 31emîn a NATOyê. Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky got tê çaverêkirin beşdarî lûtkeya Vilnius bibe, dê bi hempîşeyê xwe yê Emrîkî Joe Biden re bicive. Tê çaverêkirin ku sê planên nû yên parastina herêmî yên hevpeymanan li dijî gefên li ser NATOyê werin pejirandin. Li gorî Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg, 300,000 leşkerên amade yên hewayî û deryayî wê piştevaniya van planan bikin. Tê çaverêkirin ku NATO plana çalakiya endamtiyê deyne aliyekî da ku riyek xweştir pêşkêşî Kîevê bike. Roja Çarşemê wê civîna Konseya NATO û Ukraynayê li ser asta serokên dewlet û hikûmetan were lidarxistin. Stoltenberg berê teqez kiribû ku heta şerê bi Rûsyayê re dewam bike, Ukrayna tevlî hevpeymaniyê nabe. Şêwirmendê Ewlehiya Neteweyî ya Qesra Spî Jack Sullivan diyar kir ku NATO wê ji bo Ukrayna rêya reformê diyar bike da ku welat karibe tevli NATOyê bibe. Li aliyê din Rûsya hişyariyê dide NATO ku endamtiya Ukrayna wê encamên pir neyînî li ser ewlehiya Ewropayê bi xwe re bîne. Îsraîl ji bo hewldanên hikûmetê yên di reforma dadweriyê de tawîzan nadin, bêtirî şeş mehan e li dijî hewldanên guhertina dadweriyê xwepêşandanên girseyî pêk tên. Îro careke din li gelek deveran gel li qadan bûn, xwepêşandêran ji Serokwezîr Netanyahu re gotin, ew ê nekare bi hêsanî daxwazên xwe yên li ser dadweriyê pêk bîne. Li kolanan xwepêşandêr û di destên wan de jî alên Îsraîlê. Bi hezaran Îsraîlî ji bo parastina serxwebûna dadweriyê careke din li qadan bûn. Li Îsraîlê bi qebûlkirina pêşnamûneya darazê ya bi nakok, di dengdana yekem a li meclisê de xwepêşandanên girseyî ji nû ve dest pê kir. Shouts of shame from opposition politicians in. Meclisa Îsraîlê di rûniştina li Lijneya Giştî ya bi şev hate kirin de, xala krîtîk a ku di dengdana destpêkê de kontrola Dadgeha Bilind a li ser hikûmetê sînordar dike qebûl kir. Li ser vê yekê, protestoyên girseyî yên li dijî rêziknameya darazê ya nakok a hikûmetê dîsa dest pê kirin. Li bajarên wekî Til Avîv, Qudsa Rojava, Heyfa, Ramat Geyn û Brio Sêbî bi hezaran kes bi alayên Îsraîlî daketin qadan. Polîsên Îsraîlê bi ava şid xwest pêşandêran belav bike. Xwepêşandêrên ku riya sereke ya di navbera Til Avîv û Qudsê bertek nîşan dan. Piştî mudaxeleya polîsan rê ji trafîkê re hat vekirin. Li Til Avîvê gelek xwepêşandêr daketin qada sereke ya bajêr. Xwepêşandêran ji sendîkayan xwestin ku grava giştî ragihînin. Bi sedan xwepêşandêr li ber navenda sendîkeya herî mezin a karkeran a Îsraîl a li Til Avîvê li hev civiyan û bang li sendîkeyê kirin ku grava giştî ragihînin. Raforma rexnegir a wê kontrola Dadgeha Bilind a Îsraîlê li ser hikûmetê bêsînor bike, şevê din di dengdana yekem a Civata Giştî ya Îsraîlê de hat qebûlkirin. Ji bo madeya di pêşnamûneyê de bikeve meriyetê, divê li meclisê sê dengan re derbas bike. Hikûmeta Netanyahu di çarê çileyê de plansaziyek ragihand ku derfetê dide kansatê, meclis, ku hin biryarên Dadgeha Bilind betal bike. Ev biryar desthilatdariya hikûmetê ya di warê dadgeran de xurtir dike. Îsraîlî ji vê plansaziyê nerazî bûn. Li gorî wan, ev plansazî serxwebûna dadgehan û dadgeriyê dixe xeteriyê. Belê em bi Sudanê dewam bikin. Li dijî du herêmên li başûrê Sudanê êrişên hewayî pêk hatin. Li deverên din yên welat jî şerê di navbera artêşê û hêzên piştevaniya lezgîn de dewam dike. Li gorî nûçeya di çapemeniya erebî de şerê di navbera artêşa Sudanê û hêzên piştevaniya lezgîn de didome. Li dijî herêmên Ebû Edam û Cebra yên başûrê paytexta Sudan Xertûmê jî êrişên hewayî pêk hatin. Artêşê li herêmên başûrê bajarê Um Derman ji sewqiyatên leşkerî pêk anîn. Di encama operasyonên rojane yên artêşa Sudanê yên li herêmên başûrê Um Derman de hêzên piştevaniya lezgîn ji hin navendên xwe paşde vekişiyan. Li asîmanê herêmê jî tevgera balefirên bêmirov dewam kir. Artêşa Sudanê beriya du rojan gotibû ku hêzên wan ên hewayî tu êrişek li Um Derman pêk neanîne û hêzên piştevaniya lezgîn bi topbarankirina herêmên sivîlan jî tawanbar kiribû. Nehê Tîrmihê li dijî bajarê Um Derman êrişên hewayî pêk hatibûn. Di encamê de nêzî 22 kes hatibûn kuştin. Neteweyên Yekbûyî jî bombebaran şermezar kiribû. Li gorî rapor û daneyên rêkxistinên koçberî ya navneteweyî di encama şerê li welat de heta niha bêtirî 2800 kes hatine kuştin. Her wiha bêtirî du milyon û 800 hezar kes jî koçber bûne. Ji wan 600 hezarî koçberî welatên cîranê Sûdanê bûne. Belê bînerên hêja ji destpêka salê ve li Derya Spî trajediya koçberan zêde dibe. Berdevka Rêxistina Koçberan a Navnetewî ya Neteweyên Yekbûyî ragihand ku li Derya Spî di felaketên bi ser keştiyên koçberan de zêde bûye. Her wiha berdevkê hişyariyî da civaka navneteweyî ku van karasetên ku rû didin êdî normal nebînin. These returned migrants are among the more than 1,000. Rêxistina Koçberiyê ya Navnetewî ya Netewên Yekbûyî diyar kir ku li Derya Spî felaketên kujer yên keşteyên penaberan bi hişyarî zêde bûne. Berdevka Rêxistina IOM Sefa El Meşlî ji ajansa Protestan APD re axivî û da xuyakirin ku di nîvê yekem a sala 2023 de hejmara koçberên jiyana xwe ji dest dayîn ji yên salên 2018 û 2022 an bi tevahî bêhtir e. Meşlî da zanîn ku ji meha Çileyê ve bêhtirî 1700 kesan di rê de jiyana xwe ji dest dane û piraniya wan xeniqîne. Meşlî bi domdarî ev anî ziman, Ev reqem di sala 2018 an de 1314 û di sala 2020 an de jî hezar kes bû. Pisporê koçberiyê Meşlî jî hişyarî da ku divê ev trajediyên kujer di feraseta civakê de normal nebin û diyar kir ku metirsî heye ev bûyer di çavên gel de normalîze bibe. Berdevka Rêxistina IOM bal kişande ser wê yekê ku li gorî qanûnên navneteweyî yên heyî, dewlet neçar in ku mirovên di deryaya vekirî de asê mane rêzgar bikin û bi tu awayî nayê qebûlkirin ku ev xebatên rêzgarkirinê bêne dirêjkirin. Safa El Meşlî diyar kir ku piraniya kesên ku hewl didin bi riya metirsîdar a Deryaya Spî ve xwe bigihînin Ewropayê, kesên ku bi şer, tundî, zext û xizaniya giran re rû bi rû mane û got, Guhartina avhewayê û encamên wê yên giran hejmarekî zêde ji mirovan neçar dike ku ji warên xwe derkevin. Rêwîtiya ji Lîbya û Tûnsê bi gelemperî ber bi Îtalya û hinek jî ber bi Maltayê ve diçe jê re riya navendî ya li ser Deryaya Navîn tê gotin. Ev derbasbûn bi gelemperî bi qeyikên ku ji bo deryaya vekirî neguncaw in û pir caran ji hêla qaçaxçiyên mirovan ve têne organîzekirin, têne çêkirin. Belê bînerên hêja di encama demsala havînê a ku de baraneke dijwar bariya û vê baranê jî ziyaneke mezin li gelek welatên cîhanê li pey xwe hiştiye li Japonya û Hindistanê ji ber lêhî û şemitîna axê hema bêje bêtirî 35 kesî jiyana xwe ji dest daye. Her wiha li Dewletên Yekbûyên Amerîkayê jî barana zêde a li eyaleta New Yorkê jiyan tevizandiye ji ber barana zêde Maşîne yên li nava rê rawestiyabûn li ber avê çûn. Guherîna sîstema avhewa li ser asta cîhanê bi awayekî eşkere tê hîskirin. Di demekê de ku gelek welat bi zuhabûnê re rû bi rû mayîne, li gelek welatan jî baran bi awayekî dijwar dibare. Li Japonyayê du hefteye baran bi dijwarî dibare, bîlançoyekî giran li pey xwe dihêle. Ji ber barana zêde û lehiyê, hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane derket şeşan. Hindistan jî berdêla barana dijwar dide. Felaketa baranê li Hindistanê jî bi xwe re ziyanên mezin anî. Rayedarên Hindistanê diyar kirin ku ji ber barana dijwar ya li bakurê welat herî kêm 29 kes mirine. Li gorî daxuyaniya rayedaran, hê jî xeteriya baran û lehiyê li ser welatan dewam e. Li aliyê din li parzemîna Amerîkaya Bakur jî heman dîmen heye. Ev der eyaleta New York e. Li vir barana dijwar riyên li nava bajar veguherandine qenalên avê. Maşîneyên li ser rê rawestiyan jî li ber pêla avê ketine. Vê yekê jî bi xwe re ziyanên mezin anî. Welatiyên li herêmê asê mayîn jî ji bo cihên ewle hatin veguhestin. Belê bînerên hêja Netewên Yekbûyî rapora xwe ya derbarê xizaniya li cîhanê eşkere kir li gorî raporê tê pêşbînîkirin ku heta sala 2030 li seranserê cîhanê 575 milyon kes bi xizaniya giran re rû bi rû bimîne her wiha 84 milyon zarok jî wê nekaribin biçin dibistanê. Netewên Yekbûyî plana dikir ku wê sala heta sala 2030 li cîhanê asta birçîbûnê û xizaniyê derxe sifrê. Lê di rapora ku herî dawiya hate eşkerekirin de derketiye holê ku ji 140 hedefên hatine destnîşankirin tenê ji sedî pazdehê wan dikare pêk were. Di raporê de tê gotin heta sala 2030 li cîhanê 575 milyon kes wê di nava xizaniyê de jiyan bikin. Her wiha 84 milyon zarok jî wê nikaribin biçin dibistanê û derfetên wan yên xwendinê wê nebe. Sekreterê Giştî yê Netewên Yekbûyî Antonio Guterres di pêşgotina raporê de hişyarî da û got, Eger em niha destwerdanê nekin, wê rojeva me ya sala 2030 ji bo hemû cîhanê bibe goristan. Ji ber ku newekheviya di cîhanê de parçebûnê diafirîne û metirsiyê zêdetir dike. Alîkara Sekreterê Giştî ya Neteweyên Yekbûyî ya Karûbarên Aborî û Civakî Lî Juan Ha jî ji di civîna çapemeniyê de li ser mijarê axivî. Juan Ha diyar kir, hemû faktorên weke şerên heyî, guherîna avhewayê, bandorên mayînde yên weke şoba Covid nozdeyan bandorê li plansaziya wan kiriye. Belê bînerên hêja li Îzlandayê erdhejên zêde çiyayên volkanîk xistiye tevgerê çiyayê Fagradalshadayê yê volkanîk ku li başûrê rojavayê welêt e agir barand. Volkana Fagradalshada ku piştî 11 mehan roja doh careke din dest bi teqîna ya berfireh kir. Rêveberiya Meteorolojiyê ya Îzlandayê jî bi daxuyaniyekê got, Teqîn hîna biçûk in û heta niha dûman derneketiye atmosferê. Lava ku di qalikan li kontrola volkanê de diherike, mîna kaniyeke 200 metreyî çêkir. Rêyaderan şîret kirin ku li derdora volkanê negerin. Hate ragihandin ku teqîn bandoreke neyînî li trafîka hewayî nekiriye. Her çendî volkana Fagradalsheda ji du salên dawiyê de du caran teqiyabe jî ev yek bû sedema zirareke madî û betalkirina balefiran. Belê bînerên hêjim li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.